Nêzî milyarek û nîv însan bi nexweşiya tansiyona bilind re rû bi rû ye. Her sal nêzî 9 milyon însan ji ber vê nexweşiyê jiyana xwe ji dest didin. Ji ber ku nexweşî xwe zû nade der, meriv ji bo tedawiyê jî direng dimîne. Sedî de 20 meriya de tansiyon heye, nîvî zêdetir nîv ferqinde ye. Nizaniye ku tansiyona xwe heye. Ku nizaniye tabî wê gore xwe naparêziniye jî. Piçûk û mezin ferq nake, di her salî de derdikeve. Di salên dawî de kesên ku bi nexweşiya tansiyona bilind ketine gelekî zêde bûye. Êdî ev nexweşî di nav ciwanan de jî berbelav e. Bi tedawî û hişyariyên textoran zirarên vê nexweşiyê dikevin. Lê hewceyê berî her tiştî welatî hey ji xwarin û vexwarina xwe hebin. Teşhîsa te kir, tansiyona te heye. Tu dikê xwî xwe kêm bikî. Tu dikê hekê bimeşî. Tu dikê xwe li goştî sor, li goşt. Tu dikê hekê xwe biparêzinî. Bi teşxîs û tedawiyê meriv dikare pêşî li giranbûna nexweşiya tansiyona bilind bigire. Var mı bir sıkıntı? Lê hewceye welatî xwe ji xwê biparêzin û hay ji xwarin û vexwarina xwe hebin. Mîna ku doxtor te re gotî ku tu nexwî, te krîzê dil derbas kî. Te kûd bûyî. Yanê temarê mêjiyê te ê bixetime, te kûd bûyî. Ku tu dîsa vana nekî, temarê gorçikê te dixetimin, îçî gorçikê meriya de her yekê de milyon nîvik du milyon nefron hene. Nefron temarê pirê çûçik in. Hewna dixetimin bobregê te naşixulin, îçî sê çar salo de pênc salo de mecbûrî tu diyalîzê kevî ya jî neqlê gorçik bibî. Kesên ku ji xwe bi guman in divê herin nexweşxaneyê û tansiyona xwe bipîvin.